Hevşaredarên Amedê Gülten Kışanak û Firat Anlı piştî desteserkirina 5 rojan bi tawinbarkirina endamtiya rêxistina terorê hatin girtin. Bajarvanên Amedê şandin girtîgeha Kandrayê a li Herêma Marmarayê. Digel wan parlamentera berê a Batmanê Ayla Akat Ata jî bi heman hicê tê hat girtin. Beriya ku biryara girtinê were dayîn, li dora avahiya adliyeyê tedbîra ewlekeriyê hat girtin û nehat hîştin ku gel li wir xwepeşandanê bike. Welatiyên Amedê ji sibehê heta derengê şevê li dora avahiyê li hêviya serbestberdana şaredaran bûn. شهردار عجیبه فقربنا سوژه چی گرنه ما بو چند ساله لیبر داره her me işte netice devlet detaylı ve kontrol dike eğer zarra kadar suç ki wan veya hata ki wan veya fiile ki ama şu ne vada jara tutulur mu hapse bize ki tutuş ki ne moye tutuş ki ne moye değil bu ne awal mana awal görün Hitler'e zulmeye mahiyetçiye ve zulme, hudud zulme retebe. Hevseroka Kongra Civaka Demokratîk Leyla Güven jî got tu sûcek şaredaran tuneye. دل تخواست که محکمه سربخبن براستی بریارا خبدن یه چقی امتزانش سدی ست حوالی ما تو سوچیوان تبی حوالی ما خدمتی گلی خکرنه حوالی ما ربشت ناو دا خسری برخدانی و تباهی ام بیجنی تشتیک قویمی لنبری کردا لنبری به درکتنه لدجی به درکتنه Avukatê wan Mihemed Emîn Aktar destnîşan kir girtina hevşaredaran çend roj berê hatiye plankirin ji ber ku bilêtê tayareyê wan a ji bo girtîgehê jî pêşiya dadkirinê hatiye birîn. Tiştîne ka jî balkêş bikine ka balkêş çi bû hêgo dadwer derheqê wan da biryara girtinê negirtû berê wan haziriya kiribûn bêjin polîsa yê jandarma haziriya kiribûn ki pêşî girtinê wan ser kîşa girtîgehê bikin haziriya kiribûn ew ya xwe ya dike ki projekî siyasî bû operasyonekî siyasî bû berê ka wan li wê de li Amedê negirin piştî bo werin girtinê jî li zindana Amedê nemînin wan mişîn bajarekî nêka. Biryara girtina şaredaran nî bi şevê hat dayîn. Her du şaredar neha bi tawana endamtiya rêxistina terorê di girtîgehê danê. Hevserokê Partiya Herêmên Demokratîk Kamran Yüksek derbarê girtina bajarvanan da daxuyaniyek da. Çi ve suçlar dikin? Alîkarî terörizme kiriye. Peki bengaha van iddia heye tiştekî wisa nav dosya wan da jî hene na tune. Çi kirine? Xebatê siyasî kirine. Çi kirine? Daxuyanî dane. Çima Birêz Gülten Kışanak 2000 neha heye îro ji bo gelê xwe, ji bo azadiyê, ji bo demokrasiyê daxuyanî daye. Xebat kiriye. Piştî girtina şaredaran çaverê ye ku dest bidin ser şaredariya bajarê mezin ê Amedê û kayyum were tayînkirin şûna şaredaran da. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.